encamên hezkirinê. Wekî bawermend divê em her tiştî bikin ku em ruhê hezkirinê û yekîtiyê di dêrên xwe de biparêzin da ku ji cîhanê re destnîşan bikin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye, bedenî ye. Îsa Mesîh bi taybetî ji bo vê regezê dua kir dema ku da ket geliyê Kîdronê û ket baxçeyê Cêstmanî bi taybetî ji bo hemî bawermendan dua kir. Yanî ji bo me ku em karibin regeza hezkirinê û yekîtiya bijîn, ev dua di Yuhenna 17 de zelal e. Lê di destpêkê de ya girîng divê em bizanibin ku Îsa Ji bo xwe, bi taybetî ji bo şandiyan û ji bo me dua kir. Em ê bibînin ku duayên wî ji bo me bi duayên wî yên ji bo şandiyan ve girêdayî ne. Ya ku em ji hejmara 20 dixwînin ev e, tenê ne ji bo wan, dema dibêje wan, ew li ser şandiyan gava ku ew daketin geliyê Kidronê dipeyivî. 11 zilam hîna ji hundirê derketin, ew di kuçeyên Orşelîmê re derbas bûn û ketin nav baxçeyê ku Îsa li wan mêze kiribû û şîrove kir ku ew çawa pir fêkî bidin. Piştî wê ew dadiketin geliyê Kidronê û Îsa dua dikir. Wî ji bo zilaman dua dikir, lê wî gotina tenê ji bo wan dua kir, lê belê ji bo yên ku bi gotina wan baweriyê bi min bînin jî Îsa ji bo şandiyan û ji her bawermendan re dua dikir. Ji wextê ku şandiyan dest bi danesîna mizgîniyê kiribûn û mirovan dest bi baweriya Îsa Mesîh kirin, ew duaya temam dike û dibêje, Bona ku hemî bibin yek, ez lava dikim, ew qala me dike, derbarê me ye û şandiyan bona ku hemû bibin yek, ez lava dikim. Ez di wan de û di min de da ku ew ji bona yekîtiyê temam bibin û bila dinya fêhm bike ku te min şandiye û mîna ku te ji min hez dikê, tu ji wan jî hez dikê. Dema ku dêr çêbû, me dît ku tiştek mezin qewimî, ew jî mirovan ji paşverûyên cihrengê hemû di yek laş de ku ew Îsa Mesîh e. Bi rengek bê hempa tenê damezrandin armanc ew e ku her kes bibe yek û her kes çi ji destê wî tê bike da ku ku rihê hezkirinê û yekîtiyê di aştiyê de biparêzin. Di nameya Efesiyan de Pawlos dema ku dibêje ji ber ku bi wî re mebesta wî bi Mesîh re bo me herduyan, mebesta wî cuhî û netew e. Ji ber ku di ruhekî de ketina me herduyan ya hizûra bavû bi navgîniya wî ye. Li gor vêya hûn êdî ne xerîb û mîvan in. Lê belê bi pîrozan re hemge maliyên Xwedê ne. Di vir de şibihandina malbetê bi kar aniye. Dibêje ku em malbeta Xwedê ne û ku em hûn li ser bingeha ji şagirtan û peyxemberan ve ya ku Îsa Mesîh bi xwe kevirê quncikê ya hatine avakirin, hemû xanî bona ku di Xudan de bibe perestegehekî pîroz, di wî de dizexme û bilind dibe. Hûn ji tevî hev di ruh de bona ku bibin xaniyê Xwedê di wî de tên avakirin. Dema Pawlos peyva bi hev re bi kar tîne, ew ne qala komek mirovên ku tenê ba hev dike, lê ew qala yekîtiya yek kesî ya di Îsa Mesîh de dike. Ji ber wê di karên şandiyan de ew dibêje, Hemû bi hev re bûn yek nefesê, li hundir bûn yek dil, yek giyan peyveke pir hêzdar ku yekîtî û yekbûn nîşan dide. Dibe ku di Îsa Mesîh de ji bo me be ger em vegerin Mizgîniya Yuhenna 13 35 dema Îsa lingên şagirtan şuşt, wî got, Ger hezkirina we ji hev û din re hebe, her kesê dê fêhm bike ku hûn şagirtên min in, şagirtên Mesîh in. Û bi bav re dê yekîtiya dine bin. Lê gava ku ew ji hundirê derdiketin û hatin ser baxçê Îsa, ev ferman weke şibihandin dema wî di hevokê de gotibî ew pir fêkî bidin. Bi kar anî û wî li ser heman mijarê tekez kir ku wî bi we re diaxifî Dema ew li hundir bîn. Dema ku hûn pir fêkî bidin, bavê min bi viya bilindtir dibe û hûn ê bi vê awayî bibin şagirtê min. Îsa ramana xwe ya bi wan re dest pê kir temam kir. Heke hûn çarçefa diyalogê mîze bikin, hûn ê bibînin ku Şibihandina pirfêkî hezkirin e. Hewce bî ku zilaman vê peyamê bibihîsin û gava ku em di duaya Mesîh de digihêjin Yuhenna 17, em ê encamên vê hezkirinê bibînin. Hezkirin û yekîtî ji hev nayê veqetandin. Hezkirin yekîtiyê çêdike, ji ber vê yekê di Yuhenna 17 de Îsa ji bo şandiyan û ji bo me dua dike. Armanca ku dide me ev e. Bila dinya baweriyê bîne ku tu min şandiye. Gelek mirovan ji ber xizmeta wî ya li ser rûya erdê bi Mesîh bawer nekir. Tenê piştî xaçê lê xebata herî mezin a ku bi laşê Îsa Mesîh qewimî ev e ku dinya bawer bike ku Xwedê ew şandiye ji ber hezkirin û yekitiya ku ew di nav bawerkiran de dibînin. Paşê, ew di ayetê 23 hevokek bi heman rengî dibêje. Bila dinya fêm bike ku te min şandiye û mîna ku tu ji min hez dikî, tu ji wan jî hez dikî. Û peyva zanîn li vir ne tenê zanîna derûnî Lê zanîna dil û baweriya rast e. Ya ku hezkirin û yekîtiya mezin çêdike ev e. Gava ku em nameyên ku ji dêrên re nivîsandine dixwînin, em çi ferq dikin? Dema ku em li ser têgeha hezkirina ji hev re dixwînin, ya ku di nameyan de gelek caran nivîsandiye, Em dibînin ku her dem bi yekîtiyê ve girêdayî ye. Nimûne wek di Romayê 12 de dibêje li dijî hev û din yek raman bin. Di Romayê 14 de niha bi vî awayî em xwe bidin karên ku dilxweşiyê ji me re tîne û me pêş ve dibe. Diyar e ku behsa yekîtî û aştiyê dike. Em bala xwe bidin duaya Pawlos ya ku pir nêzî duaya Îsa ya di Yuhenna 17 de ye ku tê de dibêje, Bila Xwedê çavkaniya sebir û xemrevînê ye. We li gor xwestina Mesîh Îsa de fikrekê de bike yek, da ku hûn pev re bi devekî Xwedê û Bavê Xudanê me Îsa Mesîh bilindtir bikin. Ev duaya Pawlos ji bo yekîtî ye, Wek çawa ku Îsa dua kir, Korintiya yekem de em dizanin ku di navbera wan û hevdu gelek nakokî hebûn. Pawlos ji wan re dibêje, Lê belê ya birano, ez bi navê Xudanê me Îsa Mesîh ji we rica dikim ku eynî tişt. Bibêjin û bila di nav we de cihê tune be, lê belê di eynî raman û eynî rê de bi yekîtî bin. Em dikarin bibînin ku giranî li ser yekîtiyê ye, di Efesyon 4:3 de Pawlos ferman dide û dibêje, Xîret bikin ku hûn yekîtiya ruh bi rêya dilxweşiyê ve biparizin. Yekbûn û hezkirina me ji hev re ne otomatîk e. Ji bo dîtina vê yekê divê em her tişt bikin, di Filîpî 2:2 de Pawlos hevokek xweş dibêje, Kêfxweşiya min temam bikin, da ku bila eynî hezkirina we hebe û hûn wekî dilekî bin û di fikirandina yek fikrî de bin. Xwedê bi saya Mesîh û Ruhê Pêroz ku di nifîsa Yûhenna de kar dike dibêje ku bi hezkirin û yekîtiya di bedena Mesîh de em dikarin hemû tiştê ku Îsa kir jî bikin. Mebest li vir ne mucîze bi xwe ye, li armanc lê armanca mucîzeya ev e ku mirov bawer bikin ku Îsa Mesîh Xwedê ye. Di koma bawermendên ku bi hev re wekî yekîniyek dijîn de hêzek pir mezin heye ku diyar dike ku Îsa Mesîh kî ye. Ev mijar bi ser dikeve û diqewime. Di vê têgehê de Heman hêz û rêgeza ku em di guherîna avê bo şerabê de dibînin, ez nikarim avê bikim şerab û ez nikarim li ser avê bimeşim. Lê ez dikarim di bedena Mesîh de yekîtiyê biafirînim. Bi yekîtî û hezkirinê em dikarin bigihêjin Tiştê ku Îsa dixwest bigihêjê û ya ku Yuhenne tomar kir, ev e ku mirov bawer bikin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê ye. Werin, em li ser mijarê bifikirin. Yuhenne esasê vê yekê di peymanek kurt de tomar kir ku wî 60 sal piştî ku wî mizgîniya xwe nivisand. Di nameyê Yuhenne yekem 4, 11 de dibêje, Ya xweşewîstno! Ger Xwedê bi vê awayî ji me hez kiriye, em dizanin ku em behsa çi dikin. Ka Xwedê Îsa Mesîh şand û ku ji bo me bimire. Ger Xwedê bi vê awayî ji me hez kiriye, em ji em jî deyndarê ku ji hev hez bikin. Hûn dizanin ku Îsa ji şagirtên li hundirê re çi got, Çawa ku min ji min jî hez kir, ji hev hez bikin û wê qala mirina xwe kir. Paşê vê hevoka hêja dinifise û dibêje, Qet kesê Xwedê tu caran nedîtiye. Me tu carî Xwedayê xwe nedît. Xweda giyan e. Xwedê di sedsala yekem a zayînê de xwe çawa ragihand peyv û beden û di nav me de rûnişt û me rûmeta wî dît. Ku wek yê yektayê ji bav bi kerem û rastiyê tijî ye. Îsa Xwedê ji me re ragihand. Lê mirov çawa bikarin Xwedê bibînin piştî ku Mesîh hilkişiya û li rastî bav rûnişt, bersîv ev e bi rêya me. Ya ku Îsa jê re dua dikir ev bû. Yuhena dibêje, Qet kesî Xwedê tu caran nedîtiye. Eger em ji hev û din hez bikin, Xwedê di me de dimîne û hezkirina wî di me de raydar dibe. Ya ku Îsa jê re dua dikir ev bû, ku mirov Xwedê di nav me de bibînin û bibînin ku Îsa Mesîh û Bav yek in û ew hat ku ji bo gunehên tevahiya dinyayê bimire. Pirsa me ji bo lênêrînê û bikaranînê ev e. Îblîs di dîroka dêrê de bi çi awayî êrişî dêrê heremê kiriye û sedema vê yekê çi ye? Îblîs Xwedê stratejiyek ji du beşan e, mixabin bi qasî 2000 sal kevnar bû. Ya yekem, şeytan hewl dide ku dêrê ya bi baweriyên derewîn. Ên ku bi hezkirin û yekîtiyê ve mirovan dikişîne, xera bike. Mixabin dema ew digihêjin wan mirovan, ew dikarin wan kontrol bikin. Mixabin tiştê ku her gav wekî sedemek ji bo tevlibûna van koman derdikeve ev e ku ew ji min hez dikin. Awayê duyemîn ev e ku şeytan hewl dide ku hezkirin û yekîtiya di nav dêrê rastîn de hilweşîne. Ev her tim li ser vê mijarê dixebite. Çimkî ew dizane ku Îsa ji bo çi dua kir. Em jî dizanin ku têkbirina şeytan kêrhatiye û ji ber vê yekê regez ev e. Wekî bawermend divê em her tiştî bikin ku em ruhê hezkirinê û yekîtiyê di dêrên xwe de biparizin da ku ji cîhanê re destnîşan bikin ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê bedenî ye.